دەستپێکا سرود عێراقی بەم زیندیت بێژن سرود عێراقی ورشكية طبخة دي سەر سەری سەر چاوان گەلێکی بخێر باوەرم بین تیڤی رێز و ساوی جواناوە ئەم وەکو ئەوان هەوەندی بینن ئەنام حەزریە خۆتکن ji بۆنا فەستیڤالا me îro ji bo şermezarkirina sed saliya sekspîk û ser welatê me got peymana got li ser welatê me çêbû çarpêşiya kirin Kurdistan ji ber wê yekê îro salvegera wê a sediyê em dixwazin îdî bêjin em wan dîwara re hejin em sînora ji navîna Kurdistanê herşa perça em rakin îdî Kurdistan bibî yek heta ana besî îdî em hatin bêjin îdî besî û rojek azad bi hev bijîn li vê meydanê gelek hunermedê xuşûk û delal hatine millet ew ê bi hezara beşdar bibin em hêvîdarin ku em karibin mesajek baş bigînin Ewropaya bigînin dinyayê da ku bizanibin em jî milletekin wek milletê dinyayê em milletê Kurd milletekî gelekî başin milletekî gelekî dinlizmin jî jiyanê hez dikin jî mirovatiya hez dikin ev mebesta me ji vê festîvala me ji vê konsera me îro ev tişkî dinê mebestê dinê li dû tune li tenê em dixwazin wek milletê dinyayê bijîn em dixwazin ji xelkê re bêjin ev sed sal diqede welatê me çarperçe divê gerek doza lêborînê li milletê Kurd bikin ji ber ku milletekî gelekî baş û delal in spas ji wana Bîn TV spas ji bo hatna we
باش